Xwişk û birayê hêja, bila ez du deqîqa ji wextê we bibim. Ez ê piştrast im ku we berjewendiya civaka xwe divêt. Û hindîke civake temamen wekî xwedanêt wê paporê ne, ewa ku hindek li serî û hindek li qatê xwarê. Eger ev ê di serî, hêla ku ev ê di xwarê kunekê di binî bikin. Û gotin ev e azadiya kesî ye û mafê wan e ew çi bikin dê wekin. Hingê dê papor niqor bît û dê hemî tê çin. Lê eger evêt tabiqê ser de we nekir, nehêla ku evêt bin de kunekêt binê ba paporê biken û ji vê çendê dane paş û gotinê çênabîtin hîn zerarê li kesê biken û we mafê vê çendê nîne û eve ne ji mafêt kesî ye ku eziyeta Yê tu yê vetir bidetin û ez yê tu xwe bidetin. Hingê dê hemî pêk ve bi vê şîretê hemî pêk ve dê qurtal bin û dê xilas bin. Û wisa halê her civakekê ye. Eger ew kesêt ku fesadê belav dikin û keftîne nav gunha û xirabîya, dest pavêjinê bi me'ûlkêt xwe yêt xirabîyê kunat papora civakê vekin, Hingê heger çakxwaza destê wana girt û we nekir ew vê çendê bikin û şîret li wana kirin û rê li wana girt ku zerarê bigihînine civakê, hingê dê hemî pêk ve xilas bin û eger hêlan ku ew bi vê çendê rabin, dê hemî pêk ve têçin û dê civak hemî pêk ve berev niqûrbûnê veçîtin. Û şerîetê Xwedê civakeka saxlem ji me divêt, ya paqij û bi xêr bimînin. Heta şîreteka dî û di parastina Xwedê Teala de bin.